Navim Mehmet Şirin Bulgaya, navim Fermi, o navim Nivîskariyê Mirza Mehmed Şêrûyê. Ez nivîskareke Kurdim û heman demê de endamê Pena Kurd, Pen International û komele wêjê karên Kurdim. Ji bajarê Sêrtê ji navçeya Şêrwanim. Ji bo nivîskariyê we pirs kir û çawa dest pê kir. Bi rastî dema ku ez zarok bûm, heya ku gund bûm, bi zimanê xwe ve têkildar bûm. Lê piştê ku em ji gund veqetiyan, ez hatime bajêr, têkiliya min û zimanê min qut bû. û her çû min zimanê xwe ji bîr kir. Lê hate aseka wisa ku qet ziman me re nemabû. Lê heya ku ez çûme zanîngehê, ew hişmedî bi min re tune bû ku ez xwediyê zimanekî me û ez rengek ji dinyayê me. Dema zanîngehê min destperwerdehiyê kir vê de ew hişmendî min re çêbû ku ez kesekim û navê min navê gelê min Kurd e û zimanê min jî Kurdî ye. Destpêkê wî çaxî derfet gelek tayî bû. Yani ferheng, canayînê ferhenga qet tiştek tune bû. Televizyon tune bû, kovar tune bû, rojname tune bû, pirtûk qet tune bû. Li van tengasiya de jî min biryarek da ku ez ê vî zimanî fêr bibim. Ji ber ku zimanê dayikam bû, wekî şîrê diya pêsîra diyam helal bû. Ez min hewildanek da û ser ziman ez hinek xebitîm. Hat aseka wisa min xwest îdî ez vî zimanî hêdî binivîsim. Di wêjeya Kurdî de heyan vêga min heft berhemê min derketin. Divan berhema de çîrok jî hene, roman jî hene û helbest jî hene. Ez her sê cureya jî pêk dînim. Ji bo çi hevcadariya ziman? Ji ber ku her kes bi kesayeta xwe ancak bi zimanê xwe heye. Dema ku di ziman ji holê rabî, tu jî gonda dibetişe. Wek amûrekî tu tên te li holê. Biya wê bêjim, ser tehna dayika xwe, dayika min tenek da bi min, got tu nizanî zimanê min baqivî û em û te em ê çawa li hev bikin, min ew sozek da, min got heya vê zimanî fêr bibim. Heya ez helbesta binivîsim, ez ê qet narawestim. Heya ku me ev sozê xwe bijî anî dayikam çûbû ser dilovaniyê xwe, lê min pirtûka xwe girt, ez çûme ser gora wê û wek rexnaderê min got keremke ew zimanê şîrîn, ew zimanê wek şîrê pêsêra te helal, ez fêr bûme û ev bime nivîskar. Bûya avayî. Vêga ser rûyê erdê bi hezaran ziman hebûn. Lê di vê dawiyê de dema ku zanîyar dibêjin ma neîdî çend sed heb ziman. Diye dît bi ber têkbûnê ve ber bi xilasbûnê ve diçin. Zimanê Kurdî her çiqas ku nexwedî statû jê be û dewleteka jî tune be lê zimanekî herî dewlemend a rêza heştemîn nav zimanê dewletê dinyayê de ye. Lê heya îro çawa hatiye ev ziman ser zarên dengbêjan, ser hewildanên çîrokbêjan û keda dayikan heta îro hat. Lê ji vê pê ve ev bê avayî naçe. Çünkü roj bi roj modernîzm pêş dike berê Kurd hinek xwezayî bûn, çiyayî bûn, ber ku zef têkiliya wan bajaran, Tirkiya wan modernîzmê tune bû, zimanê xwe bi avayekê tu parastana. Lê êdî ew hêdî tişe bandora em bêjin telefona, bandora televizyonê, bandora modernîzmê ser zêde dibe. Êdî ne pêkan e ku tu tenê bi stranan an jî lorikê dayika biparêzî. Inca ji ber wê yekê em bêjin mafê ziman mafekê rewa ye. Mafê ziman mafekê gerdûnî ye. Hewceyê tu zagona nake, ma çi zagon zagona xwezayê an jî zagona gerdûnî jore. Ji ber wê yekê êdî em nemêne hêviya heya ku zagon derkevin an jî dernekevin. Ev mafekê rewa ye, mafekê heq e. û heman demê de jî xwedî derketina zaman mafekê ehlaqî sincî ye. û her gel peyvira ew peyvira ehlaqî sincî gereke bi cih bêne, ne tenê ji bo zimanê xwe, ji bo hemû zimanên ku li dinyayê te axaftin her yekî rengek dinyayê ye, gulek dinyayê ye. û wekî jî mesela ji bona em meha Ramezanê de ji bona oldara jê dibêjim. Her zimanek ayeteka Xwedê ye. Eger hûn ayetekî hûn da bikin, heman demê de neheqîl wê wan ayetat dikin, an jî neheqîl Xwedê dikin. Ber wê yekê zimanê xwe Xwedî derkeme bi çavayî ve
لمالا خو لسوکی لقادان لحمو دری بخن بازار زمان او زمانی گو نبی زمان بازاره زمان قاده زمان کلانی و نبی خودی ساتو تو نکاری بپارزی حیا کنگ تو پارزی بروی که حوجه گو زمان کردی به زمانی که فرمی و به زمان پروردهی پیش دبستان حیا زانینگه لی همان دمید اف پویر نتنه یان ام بجن رونق بران نویسکارا آنجی یا سیاست مدارنه اف پویر یا همو مروانه همو کردانه و همو گلن دنیای herkes bu zamanı خود بپاريزه بيبه مستعمل که وصابيش داوود ازوی بجم به طایبتش گلی کتره و بگلن پری جوان گلی دنیا هموره اد بجم کساتیه و هبونه و زمانی و دما گو زمانی و تیک چو این بزابون میجی تننن و ناوی و دمکین da ون da و بچه بروی که از تیکات کم یعنی رجات کم گلی کر به همو آوایی چقاس گو کم بجی لحمو دلیل نتنه المالی لقادان لبازاران لحمو دری زمانی خود باخمن زمانی خود بفکرن زمانی خود برامن اگه گوجده سوابه امکان خونی خوشی کردی بین خونی خوشی کردی بین